28 Para çîrokê Xwedaya min şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ta, Sîn, Mîm, ewane eşkereyên nivîsîna pîroz a zelal in. Em bo te li nûçeya Mûsa û Firewn bi rastiyê dibêjin, bo ew netewa ku bawer diket. Bi rastî Firewn li ser erdê xwe payebilind û bihêz kir û mirovên wê li ser komên cuda de dabeş kirin. Ev komek li nav ewan de tepeser kirin. Kurên wan ser jî kirin û li jinên wan xweş bû. Bi rastî ew yek li ewên gendel bû. Lê me xwest qenciyê bikin li ewên ku ser erdê de hatibûne tepeser kirin, wan bikene rêber û wan bikene mîratgir ku wan li ser erdê de damezrînin û li rêya wan de nîşanî Firewn, Haman û şervanên wan bidin. Ew tişta ku ew lê ditirsiyan, me sirûş da dayika Mûsa. Gotê memikê bidê paşê dema ku tu bo ewlehiya wî tirsiyayî ev hawêje nav çem de. Netirse û xemgîn nebe. Bi rastî em dê wî bo te bizwirînin û wî bikene yek li wan peyambera. Paşê binemala Firewn ew hilgirtin ku ew ji bo wan bibîte dijmin û xemgînî. Bi rastî Firewn û Haman û şervanên wan gunehkar bûn û jina Firewn got, Ev tenahiyek ji bo ber çavê min û te. Wî nekuje, belke ew. Bo me qazanc hebît. Yan jî belke em wî weke kurekê bi xwe xudan kin. Ew tê negihiştin. Roja paştir dilê dayika Mûsa wala bû. Kêm mabû ku ew sebaret bi wî aşkera biket. Eger me dilê wê bihêz nekiriba ku ew bibîte yek li wan ku bawer diket û wê gote xwişka wî, Wî bişopîne li ber hindê wê li dûr we re çavdêriya wî kir dema ku ew tê negihiştin. Me daye li wî qedexe kiribûn pêşta. Lewma vê got ez we bibeme bal mirovên malekê ku dê bikarin bo we mezin biket û bo we baş lê hişar bît. Bi wî awayî me ew zivirande bo bal dayika wî, belke li ber hindî vê tenahî dîtibît û xemgîn nebît û belke ew bizanît ku belêniya Xwedê rast e, lê piraniya wan nizanin. Dema ku ew mezin bû û pêgihişt, me têgihiştin û zanist da wî. Bi wî awayî em padaşê didine evên ku başiyê dikin. Ew hate nav şarê de dema ku mirovên wê agahdar nebûn û dît ku du mêr tê de şerê yek dikin, yek li van li netewa wî bû û evê dîke li dijminê wî bû. Evê ku li netewa wî bû bi hewar li dijî evê dijmin daxwaza yarmetiyê li wî kir. Lewma Mûsa mistek lê da û ew kuşt. Wî got, Ev e dibiya karê şeytan e bît. Bi rastî ew dijminek e ku bi aşkira li rê derdêxît. Wî got, Xudanê min! Bi rastî min nerastî li riha xwe kiriye, li ber hindê li min bibihûre. Paşê Xwedê li wî bihûrîbû. Bi rastî ev lêbihûr e û rehmê didet. Wî got, Xwedanê min li ber ew erêniya te li ser min ez êdî çi cara yarmetiya tawankara nakim. Roja paştir ew bi tirs û hişyarî li nav bajêr dabû. Dema ku nişke da ew mêrê ku roja pêştir yarmetî li wî xwestibû, bi hewar daxwaza yarmetiyê li wî kir. Mûsa gote wî, Bi rastî tu bi zelalî li rê derketî. Paşê dema ku wî dixwast li evê ku dijminê wan her duya bû bidet, wî got, Mûsa, tu dixwazî min jî bikujî? Her wek ku te duhinê kesek kuşt, tu tenê dixwazî li ser erdê bibiye zordest. Tu naxwazî bibiye li wan ku tişta serast dikin. Paşê mêrek bi helatin li ew serê dîke şar da hat û got, Mûsa, ewên serok basê kuştina te dikin, li ber hindê here. Bi rastî ez ji dil ve şîretê dideme te. Li ber hindê bi tirs û hişyarî wî bi cih hêla û wî got, Xwedanê min, min li ew neteweya ku nerastiyê dikin biparêze û dema ku wî berê xwe daye aliyê medya wî got, Belke Xwedanê min min rênwîniyê rêya baş biket. Dema ev gehişte ser avên me da wî komek mirova dîtin ku awdanî dikirin û li kêlega wan de du jin hebûn ku xwe li paş we ragirtibûn. Wî got we her duya xêr e. Ewan got em nikarin av bidin ta ku şivan wê de neçin. Bavê me mêreke gelek pîr e. Li ber hindê wî bo wan av dan. Paşê çû bin sîberê û got Xwedanê min bi rastî min pêwîstî bi her başiyekê heye ku tu bo min bişînî û yek li wan du jina bi şermînî hate bal wî û got bi rastî bavê min gazî te diket. Ew dixwazît padaşe bide te li ber ku te bo me av dane. Dema ku ew hate bal wî û serhata xwe bo wî got, wî got netirse tu li ew neteweya ku nerastiyê diket rizgar bûyî. Yekek li wan got bavo wî kirê bigire. Ew bêhtirîn e bo kirê girtinê bihêz û bawer pêkirî. Wî got bi rastî ez dixwazim yek li wan her du keçên xwe bideme te. Eger tu 8 sala xizmeta min bikey. Lê eger tu 10 sala tewaw bikey ew dê bi daxwaza te bît. Ez naxwazim ku tişta bo te dijwar bikim. Xwedê hez biket tu dê min li nav duristkara de bibînî. Wî got ew e li navbera min û te de ye. Her yek li wan duya ez bi cih bînim. Bila çi bêdadî li min neyête kirin. Xwedê gewahê wê ye ku em dibêjin. Paşê dema ku Mûsa merc bi cih îna û digel binemala xwe rêwîngî dikir, wî di kêleka çiya de bi agirekê zanî û wî gote binemala xwe lêre rawestin. Bi rastî min bi agirekî zaniye, belke ez dê bo we li vê derê zanyariya bînim yan jî darikekê hilkirî ku hûn xwe pê germ bikin. Lê dema ku ew gehiştî dengekî li destê rastê gelî de gazî kirê. Li cihekî pîroz re li ser darekê re. Mûsa, bi rastî ez Xwedê me, Xwedanê hemû dinyaya ku palê xwe hawêje xwarê. Lê dema ku dît ku palê wî weke marekê xweşiya, ew li tirsa de pişta xwe dayê û helal û nezivirî. Mûsa, nêzîk be û netirse, bi rastî tu yekek li wan î ku ewleh e. Destê xwe têke nav berîka xwe de û ew dê spî bête der, lê zirar nedîtî, bê hîç tirsekê destê xwe li kêleka xwe nêzîk bike. Ewane dê li bal Xwedanê te ve du nîşane bin bo Firewn û serokên wî. Bi rastî ew neteweyek in ku bi pêdagirî serkêşî kirine. Wî got, Xwedanê min, bi rastî min kesek li wan kuştiye û ez ditirsîm belke ew min bikujin. Harûnê birayê min li min rewanbêjtir e, lewma wî digel min bişîne ku yarmetiya min bidet û gotinên min piştrast biket. Bi rastî ez ditirsim ku ew bêjine min direwîn. Xwedê got, Em dê destê te bihêz bikin li rêya birayê te ve. Em dê desthilatê bidene ve her duya ku li ber hindî ew nekarin destê xwe bidene ve. Pê nîşaneyên. Me, tu û evên ku peyrevî li te dikin dê serkevin. Lê dema ku Mûsa bi nîşaneyên me yên aşkera ve çû bal wan, ewan got, Xêncî cadûyên berhem înayî ewane tiştekê dîke nînin û sebaret bi vê me çi cara li berebavê xwe nebihîstibûn. Mûsa got, Xudanê min bêhtir dizanît ku çi kesek bi rênivînî li bal wî re hatiye û çi kesekê dê mala dawiyê hebît. Bi rastî evên nerastkar ser nakevin. Firewn got, Serokno, xêncî min ve çi xwedên dîke ku ez bizanim çi nînin. Haman bo min li ser heriya kelpûça Awahiyek bilind ava bike ku ez zênde me Xwedê Mûsa. Bi rastî ez hizir dikim ku ew li nav direvîna daye. Ew û şervanên xwe bêyî ku maf hebin li ser erdê qude bûn. Ewan hizir dikir ku ew nayêne zeverandin bo bal me. Li ber hindî me ew û şervanên wî girtin û ew hawêtine nav deryayê de. Lê binêrin ku dawiya nerastkara çawa bû. Me ew kirine rêberên ku gazî nav agire bikin û li roja vejiyanê de yarmetiya wan nayê kirin. Me vekir ku nerêniya me di ew dinyayê de ewan bişopînît û di roja vejiyanê de ew dê li nav evên kerb lêvebûyî dabin. Piştî ku me nifşên berê li nav birin, me nivîsîna pîroz da Mûsa ku ronakbîrî, rênivînî û rehmê bidete mirov, belke. Li ber hindê bête bîra wan. Tu li destê rojava amade nebûyî dema ku me destûr dane Mûsa. Tu li nav gewaha de nebûyî. Me gelek nifş berhem înan ku demek dirêj jiyan û tu li nav neteweya me de nejiyayî ku eşkereyên me bo wan bixwînî lê me şandibûn. Ne jî tu li kêleka çiya de amade bûyî dema ku me bang kirî lê weke rehm li bal Xwedanê xwe we hatî şandin ku agahdariyê bideye neteweyekê ku pêş te de bo wan çi agahîder nehatine, belke li ber hindê bête bîra wan. Eger ne dê karesatek bête serê wan ber xatira ewa ku wan bi destê xwe bi xwe pêş de şandiye. Û ew dê bêjin, Xwedanê me te çima bo me peyamberek neşand ku me peyrevî li eşkereyên te kiriban û em dê bibana nav bawermenda. Lê dema ku li bal me ve bo wan rastî hatiye, ew dibêjin çima nedayîne wî wek ewên ku bi Mûsa hatibûne dan, meger ewan haşa li ewê nekirin ku pêş de bi Mûsa hatibû dan. Ewan gotibû, Du cure cadûgerî yarmetiya hevdu didin û bi rastî em bawerî bi herduya jî nakin. Bêje bes nivîsîneke pîroz li bal Xwedê bînin ku rênivîniyên bêhtir li ewane herduya didet û ez dê peyrevî lê bikim. Eger hûn rast dibêjin. Lê eger ew bersiva te neden, bes bizane. ku ew peyrevî li hestên xwe dikin. Çi kesek li vî zêdetir li rê dûr ketiye, ew ê ku peyrevî li hestên xwe diket, bêyî ku hîç çeşne rênivîniyek li bal Xwedê ve hebît. Bi rastî Xwedê ew netewa ku nerastî diket rênivînî naket. Bi rastî me ji bo wan gotin şandiye, belke li ber hindê bîra wan bimînît. Evên ku me pêş evê de nivîsîna pîroz da wan, ew bawerî pê dikin û dema ku ew e bo wan tête xwendin, ew dibêjin em bawerî pê dikin, ew e rastî ye, li bal Xwedanê me ve. Bi rastî pêş ku ew e bêt me xwe radest kiribû, dê du cara padaşe bidene wan, çimkî ew bêhn fereh in û nebaşiyê pê başiyê wê de dibin, didene evên dîke li ewa ku me daye wan û dema ku ev peyvîna pûç dibihên pişta xwe didenê, dibêjin kiryarên me bo me ne û kiryarên ve jî bo we ne. Aştî li ser we bît. Em nezana nagerên. Bi rastî tu nikarî evên ku tu hez lê dikey rênivînî bikey. Ew Xwedê ye ku dê rênivîniya her kesê ku Xwedê dixwazît biket. Xwedê bêhtir evên rênivînî kirî nas diket. Ew dibêjin eger me digel te peyrevî li rênivîniyê kiriba, em dê li ser erdê xwe hatibana derêxistin. Meger me bo wan mangehek tenah nedamezrandibû. Cihê ku hemû çeşne berhemekê tîninê weke debar li bal me ve, lê piraniya wan nezanin. Çend gund wêran kirine ku xweşî li berhemê jiyana xwe dibirin û piştî wan bes bo demek kêm nebît kes li avahiyên wan de nejiyaye. Em in ku mîratgir in, xwedanê ve çi cara gunda wêran naket bê ku destpêkê de peyamberekî li nav ewan de rêket ku eşkereyên me bo wan bixwînît. Ne jî me dê gund wêran kiriban eger mirovên wê nerastkar neban û her tiştek ku bi we hatiye dan ew tenê bo keyfxweşiya jiyana ev dinyayê û xemla wê ye û ewa ku li bal Xwedê ye bêhtir û zêde mayendetir e. Li ber hindê çima hûn hizir lê nakin? Meger ev ê ku bi cih hatina belêniya baş ku me dabûyê de bibînît bê te berawird kirin digel ev ê ku xweşiyên ew dinyayê bi wî hatine dan, paşê li roja vejiyanê de ew dê li nav evên gazî kirî de bît. Di ew roja ku Xwedê dê gazî van biket, bêjî kî ve ne evên ku te digot hevalê min in û evên ku dê li ser wan de peyv bête cih, dê bêjin Xwedanê me ewan e ew in ku me li rê derêxistin. Me ew li rê derêxistin her wek ku em bi xwe li rê derketibûn. Lê em ewan li pêşiya te de bêxwedan dihêlin. Ewan em nediperestîn. Paşê dê bi wan bête gotin, Li ber hevalên xwe bipariyên û ew dê bipariyên. Lê ew bersiva wan naden. Ew dê sizayê bibînin. Tenê eger ew hatibana rênivînî kirin, di ew roja ku Xwedê dê gazî wan biket û bêjît we çi bersiv daye peyambera. Dê vê rojê de dê zanyarî bo wan bêwate bin. Lewma ew li hevdu napirsin. Lê her kesê ku peşîmaniya xwe ragihandiye, bawer kiriye û karên baş kirine, ew dê bikarît hêvîdar bît ku xwe li nav koma evên ku serkewtî bûne de bibînît. Xwedanê te her tiştê ku ew dixwazît diafirînît û hildibijêrît. Ewan çi çare nînin. Payebilindî ya Xwedê ye. Ev li ser wey ew hewalan e ku bo wî peyda dikin. Xwedanê te dizanît ku singê wan çi diweşîrît û çi aşkera diket. Ew Xwedê ye, çi xwedêyên dîke nînin, bes Xwedê nebît. Di ew dinyayê û ya dawiyê de pesin bo Xwedê ye. Dadwerî ya wî ye û tu dê biziviriye bal wî. Bêje berçav bigire eger Xwedê ta roja vejiyanê şeva bêdawî înava ser te, çi Xwedêyekî xêncî Xwedê dê karîba bo te ronahiyê bînît, meger tu nabihê bêje berçav bigire. Eger Xwedê ta roja vejiyanê bêdawî roj înaba ser te, çi Xwedêyekî xêncî Xwedê dê karîba bo te şevê bînît ku tu tê de bêhna xwe vedey. Meger tu nabînî li ber rehma xwe ev şev û roj dayne te, belke tu tê de bêhna xwe vedey û belke. Tu li qenciyên ewe bigerî û belke li ber hindê tu spasdar bî. Ew roj dê bêt ku ew gazî wan biket, bêjît kî wene ew hevalên min ku we digotin. Em dê li her neteweyekê gazî gewahekê bikin û bêjin belgeyên xwe bînin û ew dê bizanin ku rastî ya Xwedê ye. Ewa ku wan berhem înabû dê ewan bêxwedan bihêlît. Bi rastî Qarûn li netewa Mûsa bû, lê wî ew tepeser dikirin. Me xezîneyên wisa dabûne wî ku kilîlên wan bargiranî li komek mêrên bihêz dikirin. Dema ku netewa wî gotinê de xwe qode neke. Bi rastî Xwedê hez ewan naket ku xwe qode dikin. Pê ewa ku Xwedê daye te li jiyana ku dê bêt bigerê. Lê di ew dinyayê de xemsarî li pişka ku mafê te ye neke, başiyê bike her wek ku Xwedê başî digel te kiriye. Lê negerê ku gendelî li ser erdê de belav bikey. Bi rastî Xwedê hez gendela naket. Wî got ew e tenê li ber xatira zanista ku min heye bi min hatiye dan, meger wî nedizanî ku Xwedê li pêş wî de gelek nifş li nav biribûn. Evên ku gelek li wî zêdetir hêz hebûn û gelek zêdetir kom kiribûne ser hev de. Lê sebaret bi gunehê wan pirsiyar li tawankara nayête kirin. Ew pê xemla xwe derkete pêşiya netewa xwe. Evên ku daxwaza jiyana ew dinyayê dikirin, gotin. Eger me jî heba weka ewa bi Qarûne hatiye dan, bi rastî ew ê bextek gelek mezin heye. Lê ewên ku zanist bi wan hatibû dan, gotin, Hewar li me, padaşê Xwedê bêhtir in bo ewên ku bawer dikin û karên baş dikin. Nadene kesê xêncî ewên ku bêhn fereh nebin. Em bûne hokar ku erd wî û mala wî qurt ket. Paşê ew çi kom çi nebûn ku li kêlek Xwedê de yarmetiya wî bikin, ne jî ew li wan bû ku yarmetiya xwe biket. Ewên ku roja pêştir xazî kiribûn ku li cihê wî de ban, gotin hewar e. Ew Xwedê ye ku bi firavanî debarê xwe dide te her yek li koleyên xwe ku dixwazît û lê distînît jî. Eger Xwedê qencî li me kiriba, ev dê biba hokar ku ew me jî qurt biket. Hewar e. Ewên ku bawer nakin ser nakevin. Me mala dawiyê daye ewan ku li ser erdê de li serweriyê nagerin yan jî gendeliyê belav nakin. Dawî ji bo ewên hişyar e. Her kesê bi kiryarekê baş bêtê, ew dê yeke bêhtir li wê hebît. Her kesê ku bi yeke nebaş bê, paşê ewên ku karên nebaş dikin, nayêne sizadan. Xêncî ewa ku wan dikir. Bi rastî ewê ku Quran li ser te kiriye erk, ew dê te bibete cihê zewerînê. Bêje, Xwedanê min dizanî ku çi kesekê rênivînî înaye û kê bi aşkera li şaşiyê daye. Te bi xwe jî nedikarî. Çavnihêrî kiribû ku dê nivîsîneke pîroz bo te bête şandin, xêncî rehmekê li bal Xwedanê we re. Li ber wê hindê nebe yarmetîderê nebawer a. Nehêle ku ew te li eşkereyên Xwedê vê de bizwirînin. Piştî ku ew bo te hatiye eşkere kirin, gazî bike bo bal Xwedanê xwe û nebe yekek li evên ku hewala bo wî peyda dikin, gazî çi Xwedê ya li kêleka Xwedê de neke. Çi Xwedê nînin bes ev nebît. Hemû tiştek dê li nav biçît bes rûyê wî nebît. Dadwerî ya wî ye û tu dê bizwiriye bal wî.